Jiber şewba koronayê gelek kar û xebat asteng bûn. Mixabin perwerdeyên zimanê Kurdî asteng bûn di vê pêvajoyê de. Lêbelê hezkiriyên zimanê Kurdî astengî qebûl nekirin û li ser medyaya dijîtal perwerdeya ziman domandin. Silav hevalnam, hûn bi xêr hatin. Em bi waneyeke nipînû dîsa bihevranin. Hevalna em ê divê waneyê da li ser rawaya divêtiyê bisekinin. Rawaya divêtî hevalno bi lêkera viyanê bi amrazên wekî hewce, gerek, pêwîst û xwestinê çê dibin. Piştî ku me mînakên Şewba koronayê li her qadên jiyanê astengiyan derdixe pêşberî mirovan. Hemû dibistan hatin girtin û pêresazî û dezge. Ji xwe perwerdeya zimanê Kurdî li dibistanan tune bû û bi pandemiyê re jî xebatên taybet cî rawestiyan. Wekî ku tevahiya cîhanê li ser medyayê dijîtal civîn û karên xwe domandin, mamoste û hezkiriyên Kurdî jî li ser medyayê dijîtal perwerdeya Kurdî dane destpêkirin. Hin ji wan kesên ku ders dane destpêkirin Adnan Fırat Bayar û Bawer Agirî ne. Bawer Agirî di odeya xwe de vîdyoyên dersên Kurdî amade dike û li ser kanala Hingeha Kurdî parve dike. hewcedariya me, ihtiyaciya me bi tiştekî heye, em vê rawayê dînin ziman. Adnan Fırat Bayar jî li ser dîrok û wêje û rêzmana Kurdî dersan dide destpêkirin. Perwerdeya dersan dê sê mehan bidome. Pêşiya pêşîn divê em bi lêkera viyanê ev rawe ça çê dibe em lê binêrin.